was his name. As a boy, he always knew a sailor he would be, so he studied the law of the sea. Captain of his crew, a brave and vicious man, determined to explore, he discovered a new land. Kaptan Kristof Kolomb ji bona derkeve huzura qiral hatiye. Ji ber ku te wext ji min re veqetan, ez şanaz bûm. Navê min Christopher Columbus e. Him, ji min re hat gotin ku tu dixwazî teoriyekî xwe pêşwazî min bikî. Erê majeste, lê ev tiştekî teoriyê wêdetir e. Ev ji bo di nav Portekîz û Hindistanê de planeke rêyeke nû ya bazirganî ye. Te hadê Columbus, tu çê dixapinî? Rêgeha ku rasterast diçe Asyayê, bi tenê di dora Afrîqayê re. Tu jî bi vîya dizanî. Tu şaş î. Ji bo gihîştina Hindistanê rêyek çêtir heye. Di okyanosê de ber bi hêla rojava de çûyîne. Ber bi hêla rojava ve? Ev rast e. Destûrê bidin ku ez ji we re bibêjim. Ev ê gelekî bi şahî be. Rêyekî rasterast ku rojavayê diçe Hindistanê. Çiqas fikreke tewş e. Rêwîtiyek bi muretebat e ku karê xwe baş bizanibe û bi keştiyên saxlem û bi tecîzat bê kirin. Ez gihîştim encameke wisa. Seyaheteke ku ji Ewropa herin Asyayê dikarin di wextekî mîna 14 rojan de pêk bînin. Hûn bi awayekî pir ji xwe bawer dipeyvin kaptan. Heger hûn ji min bipirsin zêde bawer. Okyanûsê berbestek mezin û xwezayî pêkanî ye. Xwedê naxwaze ku benî Adem wê berbestê xera bike. Hewldana derbaskirina okyanûsê wê ti carî bi ser nekeve. Wê xezeba Xwedê wan têk bibe. Majeste, heger hûn vê projeyê taswîb bikin, ez soz didim we, ez ê îspat bikim ku ew mirovên şikdar şaş in. Hûn ê kargeriya vê kifşê bikin? Erê, ez Xwedê hemû wezîfe me. Ez dizanim ku ez ciwan xuya dikim. Lê derheqê dervaniya okyanûsê de ez xwedî zanînên xurt im. Pêdiviya we bi çend heb keştiyan heye? Di kom keştiya qiraliyetê de du hebê herî baş majeste. Çi? Ev çi bêhawetî ye? Ev zilamê ji dil e. Û yekî din jî ji bo her kesî ez 25 heb deryavanê herî jêhatî dixwazim. Bi vê erê jî ji bona 90 rojê erzaq û ji bo berdêlkirinê hinek zêr. Min tişteke wisa nebihîstiye. Wê qiral herhal viyan red bike. Ev xwestekên vî ne xweş in. Ev jî bilî çavbirçîtiyeke ne tiştekî din e. Ev şanseke ku divê mirov binirxîne. Ez dixwazim ku komîteyek ji alîman pêk tê li vê planê hûr binêrim. Heger biryarê bidin ez ê jî wê çaxê bipejirînim. Ser seran majestê. Helbet ew dikarin bê kirin ez benî. Lê serweta gelê me kêm e. Em nikarin pereya ji tiştekî wisa re veqetînin. Bes e. Te dîtina xwe got. Lê tirsa min ew e ku te ez qanî nekirim. Ez dixwazim ku komîte her kî te kîta vê planê lê bikolin û bi lezgînî. Teklîfa te hat redkirin. Hat redkirin? Baş e, sebeba wê çi ye? Plana te hat redkirin. Ev biryara we ya dawî ye. Destûrê bide min ku ez şah bibînim. Ez dizanim ku ez ê wê qaneh bikim. Bisekinin, ji kerema xwe re bisekinin. Diego, em hebekê din jî bi keşiyên Fransîskên re bijîn tu ji viya re dibêjî çi? Ez pir dilşad im bavo, lê hêla din jî hevalê min Lakî ji cem min e. Lakî? Erê bavo, li vira hevalê min ê herî baş Lakî ye. Bise ez ji bo te bang li wê bikim. Lakî! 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 Viya bibire. De hadi Lakî, viya neke. Xureka wê tê. Lawê min. Ma qey pirsgirêkek heye? Erê, ji bo ku alîkariyan bikin, min xwest ez herim ser lêdana mala xwe, ez li şûnde wegerandin. Şûnde wegerandin? Ê baş e, tu yê herê ku derê? Di jiyana min de xwesteka min ya herî mezin, gava keştiyek bi hêla rojavê de têkeve rê, ew ê okyanûsê derbas ke û bigije Hîndistanê. Hîndistanê? Rast e. Netewaye ku planê min tev bigere ez bawer im ku ew ê şanek mezin li hêviya wan be. Te got Hîndistanê? Wê çaxê ev jî hal bû. Tu û Diego hûn ê li vir e bimînin û gava peder Marçena ji rêwîtiya xwe vegerê tu yê fikrên xwe ji wî re bibêjî. Peder Marçena ji eyaleta Sevîlayê serê hemû tarîqatên Fransîskena ye. Weke din jî alimekî pir zane ye. Ez bawer im ku bihîstina pîlana we ew ê pir bela wî bikişîne. Çendekî berê min ev pêşniyarê qiralê Portekîzê kir, lê bi şûnda vegerandin. Dîsa jî gava ku ez fînansmanekî baş bibînim, ji bo ispat bikim ez mafdar im, ez ê kargeriya wê kevşê bikim. Min kêriyek delîl dîtine peder. Şerq ji bo Ewropayê di mesafeyek ku mirov dikare bi keştiyê here wira. Ez heq didim te, lê aniha Îspanya Magrîbî di şerekî ku maliyeta vê pir giran dane. Ji hêla din seferberiyeke din ya xerab jî dike ku dest pê ke. Engîzîsyona ku di bi navê holê de di ruhên bi guneh îşkence û dike dikuje. Heta ku projeyên bi vî havî xezîneyê bimeşin hebin, vê Şah Ferdinand û Şahban Îsabella ji bo planê te fînanse bikin ev ê zehmetiyê bikişînin. Hûn çi dibêjin Peder Ferez? Christopher, çima hûn destûrê nadin ku em fînansmana vê seyahatê bibînin? Spas dikim Peder Marçena. Ji bo ku ez du wek şexs nas dikim, ez dikarim nameyekî pêşkeşiyê binivîsînim. Bi alikariya we di dawiyê de ez karibim xeyalên xwe li rastiyê bigerînim. Erê ez dibêjim ew ê wisa be. Spas dikim Peder Perez û Pedro û helbet Peder Marçena. Dostê min yê delal Kolombos, ev nameyekî pêşkeşiyê ye. Ji bo ku te ji tengasiyan xelas bikî wê bibe alîkar. Babo! Diego! Oğur be babo! Ha? Aha! Bisekinin ji bo ku hûn rabin ez bibim alîkar. Li cihê xwe bimîne. Min ji te re got bisekine. Min got were bira. Mesele çi ye? Tu têkilî vî karî nebe, ev jinik tawanbarek e. Çi? Ev rast e? Na, ew derew e. Ez bêguneh im. Ê ji wan re dibêje ez bêguneh me. Biborînin sinyor, lê tu çareyê min tune bû. Were bira, min got bisekine, ez te hişyar dikim. Diviya bû tu têkil vî karî nebûya. Çi diqewime? Heke jinik bireve tu yê hesaba vê bidî. Lê min tişte nekir. Ez ji we re dibêjim min berdin. Niha bêyî ku tu pirsgirêkan derbixî tu yê bi me re werî yan em ê karê te li vir re biqedînin. Kolombos! Kristof Kolombos! Ji Manastira Fransîskan ya li Laredabiyê nameyekî pêşkaşiya ku Peder Perez dabû min heye. De baş e Sînyor Kolombos, lê heke ku navê we ev be, pêşniyaziyeke min ji we re heye. Dernekevin rêya Engîzîsyonê. Yên dilê Xiristiyanê ye, ceza bikin. Ji bo ku ez navê Medîna Çeliyê pîs nekim, wê çaxê divê ez di vê ya de bi ser kevim. Ez dikarim ew qasî bêjim ku ev planekî pir niwaze ye û ji bo vê ya jî destûr stendin ew ê hêsan be. Bi rastî jî hûn wisa difikirin? Erê, wisa ye. Li dijberî dûkê Medîna Sidonayê yê, ez li gorî peymana Arsîpolêsê tevdigerim. Keştiyê min êdî bi Efrîqayê rê bazirganiyê nakin. Ji ber vê ez destekê didim projeya te. Hewcedariya min rêyeke ji bo bazirganiyê heye. Û ez jî dikarim wê rêgehê bibînim. Belê birêz Kolombus. Ez bawer im ku ew ê tevahiya Ewropa ji vê rêya ku ew ê here Hindistanê rasterast û bi ewleyî fêdê bistîne. Ji bazirganiya ku ew ê li Asyayê zêde welatên hemû jî fêdê bibînin. Li hember serveta ku wê di vê ragehê de dest bikeve ew ê bibe remedanek piçûk. Birêz Kolombus, ji bo destûra ku hûn plana xwe di dewrê xin, bistînîn, çi ji destê min bê ez ê hê bikim. Oh, sipas dikim Ekselans. Li tiştê ku dukê Medînê Sidonyayê bi ser neket, hûn ê çawa bi ser kevin? Ew bi qasî mirov jê re hurmetê neke pozbilind e, ji ber vê qral û qralçiyê pêşniyaza wî qebûl nekirine. Ez ê nekevim heman xeletiyê. Ez ê bi hurmet tev bigerim. Hûn dikarin baweriya xwe bi min bînin, Birêz Kolombus. Ez ê îro Kralçe Îzabel re nameyeke bişînim. Baweriya wê bi biryarê min tê. Ez binivîsînim. Ji bo her tiştî spas dikim. Ez spas dikim, spasdar bî. Qral û qralîçeya min, hebûna min ya li vir ji bo ku ez gerekî kifşê bikim ez destûra we dixwazim. Ez dizanim ku Majeste bi şerê li dijî Mexrîbên pir mijûl e. Gava hûn vegerin Kordobayê hûn ê destûrê bidin min ku ez plana xwe bi avayekî vekirî pêşkeşî we bikim. Şerê li dijî Mexrîban berdewam e û wek ku ew ê davê lê neyê xuya dikir. Heta niha yanî heta 1990 Mexrîbên davî ye ku li Granadayê li ser lingan mane. Min hevî dikir ku ew ê radestî artêşa Îspanyola bibin lê Mexrîbê şervanên bi rik bûn. Serokê wan Bo Abdil berî bi demek in wek ku wê dev ji şer berde dixuya lê aniha wêrekiyek nû hatê û dibêje ku heta dawiyek dijwar ez û leşkerên xwe em ê şer bikin. Heta ku Granada di destê wan de be, ew ê nikaribin ji plana min di okyanûsê de ber bi rojavayê ve çûyîn û hatinê re wextek hindik veqetînin û ne jî perê wan heye ku bidin min. Diego, gava tu dik bibînî, tu dikarî jê re bibêjî ku dibe ku ez nexşevanekî zîrek bim, lê bi tenê ez bi bendamayînê ku ez rojekî derkevim rêya Hîndistanê dijîm. Christopher te li nav pejirandina qraliyetê nestandiye. Di duyê rebendana 1492 Beatrice îro şahê Mexrîbê yê Şah Bo Abdil Elhemrayê mifteka qesra xwe radest kir û wekî fermî teslîm bû. Bi vî hawî ket bi desthilatdariya Qral Ferdinand û Qralîça Îzabelleyê. Ez fêm dikim. Baş e ku em destûrê bidin. Ji bo ku xizmetên xwe têxin bin ewlehiyê wê çi xwestekên wê yê şexsî ji me hebe? Ekselans, ez gelek vî pirsî fikirîm. Ji îro şûnda ez dixwazim bi navê Don Christopher Columbus wek amîralê okyanûsê bêm bîbîranîn û ev nav derbazê warîsê min bibe. Çi? Wekî din jî di seferên xwe di hemû ax û giravên ku hîna ling pê neketine cihê ku ez ê kifş bikim. Dixwazim wek weliyê giştî werim serê hemûyan û wek dawî ji ez dixwazim li wan ax û giravan ji hemû barên ku tên qezenc kirin û ji servetê parê bistînim. Hûn ya rastî bixwazin di her seferê de piştê ku maliyeta wê ji bikeve yê ku ji ber bimîne her çi be ez dehan yeka dixwazim. Senyor Columbus, bi we jî hûn gelekî daxwazger tev nagerin. Ekselans, heger bi serveta ku ez ê ji Hîndîstanê bînim û bi zêrên pir ku dibêjin li Çapangoyê hene bên qiyaskirin. Christopher Columbus. Malbata Kraliyeta Îspanyayê daxwaza we ya ku em destekê bidin sefera we ya ber bi Rojavayê de red kir. Hûn dikarin ji hizûra me vekişin? The sun and sky and his heart would be his guide, a man of valor and pride.